Futbolê bi gelemperî ji çerm tê çêkirin, lastîk û dirûtin. Ew ne taybet e. Li her welatekî ji welatên cîhanê bi milyonan ji wan hene. Lê gava ku mesele bi meydanê ve girêdayî be, tiştek ji wê girîngtir tune ye. Hemû lîstikvan di meydanê de ne. Dixwazin tam bizanibin ew li ku derê ye. Ew hemû li ser istantan ji heyecanê diqîrin. Jiyana wan hatiye jibîrkirin. Giş tenê ji ber vê topê. Dema lîstikvan topê digire, hişê wan li ser her tiştî ye. Ji bo wan di vê gavê de tiştekî din û kesekî din girîngtir tune ye. Ew ji bo wan ne girîng e ka çiqasî enerjî dixwe. An jî ew ê çiqasî biêşin. Ew ê heta bedena xwe jî ji bo parastina topê bi kar bînin. Tenê yek tişt heye ku pêdivî ye were kirin, gihandina topê li cihê wê yê durist. Tiştê ku ew ê te matmayî bike ew e ku Îsa te bi vî awayî dibîne. Îsa her tiştî li ser te dizane. Û ew te bi her awayekî qebûl dike û dixwaze te biparêze û şivantiya te bike. Belê Îsa jiyana xwe heta ji bo yek mirovî jî da. Armanca ku her tiştî digire. Ji bo ku tu bikaribî li cihê ku aîdî te ye bî. Mal, bi wî re, cihê ku aîdî te ye. Piştî ku lîstik bi dawî dibe, her kes stadyûmê dihêle. Lê Îsa hîn jî bendewar e. Ji bo te. Îsa ji te hez dike. Biryar ya te ye. Bihêle ew te bîne malê.